لا هر جاهكي بنفدم وحمدم وباش بن هذا بيشكش كرنا بلطان هذا مجمير ششو دس بيكي دجي جرين ترين سرنوشا دا روجاكا وكايرو دار قصنا داعش يا تروري بكاري ترور كرنا بين جولاتين سوري سيجوان كردن ودوجي عرب رابو ولاتين گوندی ساتیال نافچه اما باته عفرین به خوانیشاندانه که لدجی گروپین چکدار رابون و شرو پفچون جی دنا برا گروپین چکدار دل شیرو ده پارتیا اکیتیا کرد لسوریه داخیان یک درباره تالان کرنا اوفیسا وان جالیه چکدارن په دبه بلاف کر ترکیه دخواز روسیه کر کورژه ما اسد اریشا خال سر ادلب جبوی دما ده روجان پاش بخی دوباره سلاو ولاتین گنده ساتیا بسر نفچه ماباتا و خوانیشاندانه که لدجی چکدارن گروپا فرقه حمزات لوی گندی الدار خستن او جيش بربن بيكرنو كريارن نمروفي در حق سبيلان جه تالان كرنو دزيا مالو ملكن وانو گرتنو اشکنجه کرنه ولاتین گوندê Satiya yê bi ser navçeya Mabata ve xwe pêşandanek li dijî çekdarên grûpa bi navê Feyreqa Hemzat li wê gundî lê darxistin. Ew jî ji ber bin pêkirin û kiryarên nemirovî derheqê sivîlan, ji talankirin û diziya mal û milkên wan û girtin û eşkence kirin. Jêderek taybet ji navçeya Mabata ragihand ku welatiyên gundê Satiya bi xwepêşandanek aşitiyana roja înê piştî derbasbûna çekdarên Feyreqa Hemzat di nava malên welatiyan û gulebarana bêser û ji ber ku ew yek bû şereke devkî û dest û dar hatin bikaranîn. Heman jêderê da zanîn ku welatiyên gundê Satiya ew çekdar tê lêdan kirin û çekdar neçarbûn daxwazin welatiyan bi cih bînin. û girtiyan serbest berdin û dest jê dizî û girtina ser malan berdin û revandin û eşkenceyê rawestînin. Hêzên Tirkiye ji aliyê xwe de piştî temaşakirina wê bûyerê biryar da wê grûpê ji gund derxîne. شارو پفچون دنا برا گروپین چکدارین لعفرین دمینن رودا ولاتین و دبره دمالین خدا آسمان و ترکیه جالی خدا جی دسته وردانک دیوی شریده کر جێدەرên taybet ji bajarê Efrînê ragihandin ku rewşeke nearam li wî bajarê Rûda ye. Ew jî ji ber şerê ku di navbera grûpên çekdar de yê li wê deverê Rûda bû û nekûkiyên li ser dabeşkirina deverên dagîrkerî ji aliyê wan grûpan de. Li gor heman jêderan ku şer û pevçûn şeva'îna Bûrî li Texa Mehmûdiyê ya Efrînê di navbera grûpa Ehrar el Şerqiyê û çekdarên Heyet Tehrîr el Şam de Rûda. Di encama wî şerî de du kuştî bi kêmanî di nav grûpa Ehrar Şam de hebûn, serbarî hejmarek birîndar ji her du aliyan û hîn şer û nearamî berdewam e li wê taxê. Her li Efrînê duh yekşembê grûpên çekdar yên li wê deverê dimînin û dekeke prosên hevbeş drûst kirin bi navê Lebeykî ya Exteh, ew jî ji bo ji navbirina lîwaya Sultan Silêman Şah piştî destdirêjiyên wê lîwayê yên nepaqij. Jêderekê ji bajarokê Şiyê li gundewarê Efrînê ragihand ku navenda bicihbûna lîwaya Sultan Silêman Şah hat dorpêçkirin û hemû dergehên wî bajarokî hatin girtin û welatî di malê xwe de asêman. Herwiha welatiyên gundê Qermîtliq jî di malê xwe de asêman ji ber dorpêçkirina dergehê wî gundî. Wê odeka prosên hevbeş tenê 24 dimijmêr li pêş serkirdeyên mîsiya Ebu Emşa danîn ta ku xwe cuda bikin yan xwe radest bikin. Heman jêderê serbar kir û got Tirkiye rêgirî li pêş derbasbûna bajarokê Şiyê kirin û îstixbaratên Tirkiye destêwerdan kirin û ew pirsgirêk bi awayekî aştiyane çareser kirin û rêkeftin li ser xweradestkirina serkirdeyên grûpa lîweya Sultan Silêman Şah ji bo dadgeha rewayî û eger xweradest nekin wê Tirkiye rê bide ji bo derbasbûna wî bajarokî. پشتی کو پارتیا PD آلاو کلوپلن اوفیسا پارتیا اکیتیا کردی ل سوریه ل بازار قامشلو دست سر کرن کمیته نابندی پارتیا اکیتیا کردی ل سوریه دخیان یک د درباره دا بلاف کر پشتی کو پارتیا PD آلاو کلوپلن اوفیسا پارتیا اکیتیا کرد ل سوریه یال بازار قامشلو به تومتا پیوندیان لگل میتن ترکیه و هبونا بلگیان دناوا اوفیسه دا دست سر کرن کمیته ناوندی پارتیا اکیتیا کرد ل سوریه دا خویانیک د درباره دا بلاف کر پارتیا اکیتیا کرد ل سوریه روزا یک شمه 26 ماه هشتان 2018 دا خویانیک بلاف کرو تیدا گوت کو پارتیا اکیتی گریارن PD ین تروریست به تندی شرمزار دکه و دا خواز جواکا ناو دولتی و به تایبت امریکا کر
کو سینۆرێکی ji bin pêkirnên PD re deynin. Bi taybet ku PD piştevaniya Amerîka ji hêzên Sûriyaya Demokratîk yên bi ser ve li gorî siyasetên xwe bikartîne. Xwe pêdibîne û bihêz dike. Ew piştevaniya Amerîka bûye cihê berdewamiya wan kiryaran. Herwiha bang lê rêxistinên mafnas û yên mafên mirovan kir da ku kiryarên PD ku metirsiyeka mezin li ser aştiya civakî lê deverê dike eşkerekin. Li daxuyaniyê de hatiye ku hejmarek endamên Partiya PD bi serpirştiya kadroyekî PKK bi parastina esayîşa PD roja şemiyê 25 vê mehê girtine bi ser ofîsa wan de ya li Rojavayê lêstîgeha Qamişlo Ango Mel'ab Beledî ya li bajarê Qamişlo alav û kelûpelên ofîsê talan kirin û hewldan ku destê xwe li cîgirê serokê Partiya Yekîtî Hesan Salih hildin û gotinên dûrî rewiştê jê re gotin tevî ku ofîs ya hejmarek endamên Partiya Yekîtî ye û tev jî li Qamişlo dimînin ofîs tucaran ji aliyê Yekîtî ve nehatiye bikaranîn. Daxuyaniya Yekîtî amaje bû yekê kir ku ev gava PD piştî ku rejima Esed biryar da ku mal û milkên dijberên xwe desteser bikin hatiye. Lewra PD dest bi cîkirina biryara rejimê li deverên Kurdistana Sûriyê ku jêr kontrola wê de nekiriye. Tevî ku PD beriya rejimê ev kiryar kiriye û ofîsên Partiyên Yekîtî û Partiyên Enekesê girtiye û şewtandiye. Herwiha mal û milkên taybet yên welatiyan desteser kirine serbarî ku milîsên PD sekreterê Partiya wan İbrahim Biro sirgon kir avêtên derveyî Kurdistana Sûriyê bi awayekî hovane. Biryarên bê serûber ji aliyê dadgeha PD ve û tometên dûrî rastiyê derheqî wî derxistin. Herwiha hejmarek serkirdeyên Enekesî jî hatine sergon kirin da ku viyana wan lawaz bike. Hevdemî armanckirina Partiya Yekîtî ji aliyê PD ve di demên dawiyê de PD diriya milîsên xwe ve Kurdistana Sûriye û bi taybet nifşên ciwanan ji ber siyaset û kiryar û binpêkirinê xwe û tometkirina her kes û aliyekî dijberî nerîna xwe vala kir. Di dawiya daxuyaniya xwe de Partiya Yekîtiya Kurd di Sûriyê got ku ev kiryarên PD tucaran viyana wan lawaz nake. Partiya Yekîtî dê kar û xebata xwe da ku mafê gelê Kurd li Sûriyê di Sûriyayeke demokratî yekgirtî pirnete û bicî bibe berdewam e. بله تماشاvan neja ji bo rûnehêxistineka bêhtir li ser êrişa PD li ser ofîsa Partiya Yekîtiya Kurd Yekîtiya Kurdî li Sûriyê nihat rêyeskayê ve mamoste Hesan Salih cigirê sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê lê gel min e mamoste Hesan dembaş dixwazim destpêkê de te min û temaşavanan bixê çarçoveya êrişê de bi çi rengî hate encamdan û daxwaza çi dikirin. gelek spas ji were ez bêjim ev bûyer tiştekî karekî gelkê qirêja ji ber got hê berî demekê dest dayîne ser evaya got Partiya Yekîtî dixwest wê bike ofîs ji xwe re lê ji ber girtin û şewtanina ofîsê Encûmena Niştimanî Kurdî Partiyê ev mesele bicî nebû. Wextê me dît got dest dayîne ser evaya jor پرسیاری لیچی بو گوتن افجوی ریکولی نیج علیه تفدمی بچی بو طبعا ولو روش ولو ما بری سه روجا بو یری از الباجار رقام شلوگم جمر هاتا گوتن گووا کسنا اپوچی کتنا هندروی اوفیس یا جور و خرابونه تدتکن و تشتید هندروی ده دردخن از رابوم یکسر چون مش کثیر جینا گوت مگوز کاز بپرسم بک افچت کن از چون من ریب چاوی خوچاوا قیزه کایا و چند خورته وانا دندرو دا ششتنه تکن الدروی حوشه و فراغ جی درخستن ما مجوا پرسی کا ورن از پرسه که جو بکم ونچت کن مدیت یک او کادرویا او ایگو زمانی نازمانی کرده سرخطی بو یعنی ایگو خود بینن دسر و اپوچه دیره یعنی او بریار دستیوادنا برنگکی هوانا و برنگکی بیر ریزگرتن برای خدا من گوت شد خوازه مگو از برسم جوا بچه مافی اون دست دین سر مال و ملک خلکی اب ای کسی تایب کسنا تایبتا گونا اب نه کسن تایبتن اب ای اوفیسا پارتیا یکیتی و پارتیا یکیتی تکی جیوینا مگو از فلان قسم گو پارتیا و لجمع گریده میتیتر که مگو باشا اگر توا گوتنه مل رید بیجی کاچه دی کومنت وثیقه جمتانا گوتن وقتی ما فکریا مناریا انه
پلن لێ هەنا و نویسانێ بوو لە ژمار هاتی خوێنکردن مگۆڵە بڕاستی اون ضەڕەوەی هەشکەرەت کن ژبەرگۆ ئەم نەکەتنێدا حتا وەسیقەتێدا هەبن کاژمر تەبلۆ ژمر بینە ئەس چاوا بینم زانی بوون و ئەفتش نەڕاستە ڕابوو دەست بە گەفا کرد و گوت جار کە دیتوەرێ ئەمێ دەبێ ئێشێنن و ئەمێ تژورت بردنێتە و ئەف گرێداینە مگۆ ئەف گوتنێ دەڕەوە لەسەر مەنامەشن و دەبێ بوون الجور دعاياتي خبن وندبجن ام ديمقراطي انا قلنا ام ديمقراطينا ام قخيت ديمقراطيش خلكير بيجا تزورا خست عملت كي اف زوراتا غير تجي اف زور بيك انينا ونشوى سري يعني ونشبكنجي ونكارن فيانا ملتي ما بشكينن وفي راسي خص استراتيجيه جيبك لي حواله كويل ودري ديت انه نتشكي جي خدايا وقتيجو حواله ملتي بي حسابه يتشنقل كي خراب شي راسي مقود زۆرا خوا پێکتێنن و ئەف ژوار نامێنێ و ئەز مەشیم ژێدرێ بڕاستی ئەف کارێکی قڕێژە دێ خویاکردن و پارتیا پێدێ کەکەکێ پشتوان قندیل ئارمانجکردە کوردستانە سووریش بۆی نەهێرن بگێ ئارمانجێ خوا و شۆڕەشە سووری دەستپێکە خۆدەژی ئەو نەفس دەتەولی شۆڕەشی بوون خواستن ها وەرن ناڤڕێزێ تەفگەرا سیاسی ji بۆی خراب بکەن و بوار دەرکەتیانێ چمکی شرێچەکداری کردن و ڕێجیم ئاریکاریەوە کرد و ئەمریکا ژی حوجەی وابووش بەر مەسەلا تۆرۆڕێ هەموو مابوو ناوانە ji بۆی مڵەتێک کورت نەبکن و ژیانە سیاسی بداوی بکن لێ مامۆستا حەسەن هەرچەندە پێدێ ژیانە سیاسی لە ڕۆژاوای کوردستانی و کە شرۆڤەکاری سیاسی بژن نەهشتیە بنەریناتە ئەف کریار ئەنگۆ بەردەوامیە پێدێ دێڤان سیاسەتاندا وێ چ زیانێکە بهتر بە ژیانە سیاسی بگەێنێ ئەو دخوازن خزمەتێش دژمنێ کوردارە بکن بێژمە ژیانە سیاسی یا پرۆژە خودیە پرۆژانەتەوەی مەبداوی کرد لێبەرە ئەوزانە بن بۆ گەلک ئاستانگەی سەر مڵەتێ مەداهاتیە ئەف بە دەهێ ساڵە ما تەمەنێ خۆ دەرباز کرێت بەرخۆدانە ئاشتیانە دو کوردستانە سووریدا و ئێژوا زۆرتر ژی ڕێژیما سووری نکاری بوو ژیانامەی سیاسی بداوی بکێ ما هەر خەباتە خۆ بەردەوام بکرد ئیرۆژی ئەم خەباتە خۆ بەردەوام بکەن لێ هەگەر ئەم کەلەمچەکردنە و ئەم دۆرپێچکردنە و مە نەچار دکێ نایوێ واتەی گۆ ئەم دەستەی خۆت بەرخۆرە بردن کارێ دیبلۆماسی هەیە کارێ دانوساندن بە دەوڵەتێ زلهێزرە ji بۆی ئەموانە تێ بکێژن بۆ ڕەوشە سووری تەوایی تا ئارامی تێ دەچێ نابێ گۆ پرزگەرێکە کوردی چارەسەر نابێ و ئەمریکا بخۆشی ژێ تێخواستن وەک دەوڵەتێک زلهێز و دەستلادار دەبێت دەبەرا کوردستانە سووری ڕۆڵاتی فەرات سینۆرێکی ژوا کەساردەینی ئێگۆ دخوازن خۆ بدنە خویاکردن و ئەو خورتن بە ئەمریکا لێ ئەمریکا وانە پێکتێنێ شەڕێ تەرۆری شەڕێ تەرۆریژی بداوی دەبێ یعنی ڕۆڵەوە نامێنێ وەختێ شەڕێ چەکداری بداوی بێ ڕۆڵەوە نامێنێ وەختێ سیاست و دیبلۆماسیەت هەبێ ئەو تێ جێ ژواردنە ji بۆ دخوازن تەفگەرا سیاسی و ئەنجومان نیشتیمانی کوردیژی بداوی بکەن لێ ئەف ژوار دەرناکرێت باشە مامۆستا حەسەن بنەریناتە ئالیێن سیاسی و بتایبەتیانە کەسە دەمانە هەدە چژێت تێخواستن داکو ڕێگریە لە پێش کریارێن پێدێ بکێ بەسیترین تشت گرتنە ئۆفیسان ئەس بێژم نەگرتنە ئۆفیسیان بتەنەیە ئەو مامۆستا حەسەنەوەکە کریارەکە هەلی سادەم بێژن بەێ گرتنە ڕەڤاندن و گرتنە گەلک قیادیە تەفگەرا سیاسی یا ئەنجومانێ و پارتیە وێنە ئێگو بنچاو بوونە فؤاد براهیم ئەلێ دێرکێ حتانە پەیدێ اعتراف ناکێ الجمهوریة تەبلیغی ساڵکە چێ بووە عبدالرحمن ئافەولۆ غەیریوە و غەیریوە و ئەو گرتنا وەکەتە شەوتانە ئۆفیسە دەستداینە سەر مال و ملکێ خەلکێ ئەف ئەس بێژم پێویستە گۆ ئەنجومان نیشتیمانی کوردی لە هەندووی چالاکی نابکێ وەکەت بێژێ اعتصامات نابکێ و جالیا کوردی لە دەربەی ئۆڕۆپاژی دوێ چالاکی نارابن چونکی ئەڤنا ئیرۆ کارێ دیبلۆماسی بهتر وێ باندۆرە خۆ بلێزێ گۆ سینۆرەکیژ تەجاوزاتێ زێدەگاڤیە پەیدێرە بکەی باشە مامۆستا حەسەن خوازم بژارێ پشکی بەرفەرەحتر بکەم دەما داوی ئەمریکا پێشنیار کرد و دەبەرەکە دژەفرین و بەژایی لە ڕۆژهەڵاتی چەمێ فەراتێ دروست ببێ ئەو جوک و پارێزگەیان وەکە دێرا زۆرەی و ڕقا و ناوچەند ڕۆژاوای کوردستانی خۆ بگرێ بنەریناتە
دروستکردنا دەبەرێک بڤیرەنگی وێ باندۆرێ لە سیاسەتە پێدێ بکێ داکو بگوهارێ بەرە و باشیێن بەژنیانە یان گوێ بهتر دکتاتۆریەتێ بەکاربینێ ئالیێن دن یەن کو دژبەری وێ یە منافسی وێ ژناف بێ ئەس بێژم ئەمریکا وەک دەوڵەتێک پێشکەتی ڕۆڵاوی بلندە جیهانێ تەڤاییدا یعنی نەش بەرژەوەندی وێ گۆ پارتیک یا پێدێ سمعتە ئەمریکا خراپ بکێت گوتێ حسباندن ئەنو ئەو ئالیگەری وایە ئەمریکا یعنی ئیرۆ ئەمکارن بێژن دەڤەرا وەختێ دەڤەرا ڕۆژهەلاتی فەرات ئارامی ژێر بخستن گەرەک کارێکی ئاشتیانە ئارامی بەگەرا کەسێ دەرکەتی دەرڤە وا بەگەڕێنن باوەریە جم خەلکێ چێ بکەن گۆدانێ لوا بکەن خزمەتگوزاریە ژوار تامین بکەم هەنگی وێ هێوی چێ من گۆ ئەمریکا کار بێ چارەسەریە پرسگرێکا سووری بگێ ئەمما وەختێ گۆ دەستێرێجاییە با بەردەوام بکەن ئەمریکا بخۆشی وەکت بێژێ دەبێ دەوڵەتە یعنی جهێ پرسیاریە لێ ئەس باوەڕ ناکەم دەڤی تاقەمێ نو دەئێ جیمز جفری و جۆن بۆلتۆن ئاوێ گوتخوازن هەبوونا ئیرانێ لەوێ دەڤەرێ بداوی بکەن و ش کەسێ دەستدرێژاییە بکێ وەکت بژێ سینۆرێکی ژێر دەینن ئەس باوەڕ ناکەم گۆ ئەمریکا بێ دەرفەتێ بدێ پەیدێ گۆی خراپیا گۆوەکە بەرێتکێ بەردەوام بکێ باشە مامۆستا حەسەن ئەگەرات و ئەو دەبەرات ژەفرینیا کو ئەمریکا پێشنیار کرد لە ڕۆژهەڵاتی چەمە فەراتێ وەرێ ئاواکردن و جەبجەب بێ ئەو پێشنیار ڕۆڵە ئەنەکەسەت پێشەڕۆژی دەوێت چ بێ ئەس بێژم دەهەبوونە ئەمریکادا دەرفەت ئەنجومان نیشتیمانیر و کەسێ کوردێ وڵات پەروەر دەرفەت وێ ژوار هەبێ و کارێکی دیبلۆماسی کارێکی ئاشتیانە بەرخۆدانێکی بکەن چالاکی خۆ بکەن شوێ بدنە خویاکردن گۆ دەڤەرێ مڵەتێ کورد تێدا نەئارام بێ مڵەتێ کورد وێ بەرخۆدانی بکێ وێ پرسگرێکە خۆ بکەێنێ هەموو جیهانێ گۆ جڤاکە ناودەوڵەتی بەرپرسیارە ڕەوشا نەخۆش نەئارام یا گەلێ کوردە باشە مامۆستا حەسەن تەبایە سیاسەتمەدار بەرپرس ئالیێن کوردی یان ڕۆژاوای کوردستانێ بدەنگێ بلند بانگ دەکەن دەبێژن یەکڕێزی بێگومانش بۆی دەستخستنا مافێن گەلێ کورد لە ڕۆژاوای کوردستانی پێویستیا کوردان یەکڕێزیە هەیە دە پێشەڕۆژدا ڕەنگێ وێ یەکڕێزیە وێ چاو بێ ئەس بێژم وەکە گوتنا ئۆلیە پێخەمبەر هەیە یعنی گەرەک مرۆڤ دجارە نەیە پێوەدان ژجەهەکی بێژم تێکەلیەمە و پەیمانێمە پەیدێرە بەرینە هەبوون کوردستانە عراقێ چێبوون و پتەب دەبن پێکردن ژ بەرگۆ نەبە هەوارە بە پرۆژانەتەوی کوردی ژ بەوڵ و ئەم خۆتخاپێن وەختی ئەم بێژن ئەمێ تێکەلیا و یەکرێزیە بوار بکن ئەو دژی پرۆژانەتەوی کوردینە و کار ژێر دکن و مافێ مڵەتێ کورد من پێ دکن وخوا ژێ بێری دکن دەبێژن ئەم تکاریش بۆی نەتەوا کورد ناکەن وەختێ باش vê rengê hişkera dibêjê ew tê etîbarkirin qelsîtîk ji tevgera siyasî û encûmanê wextê bêjê mê yekirêziyê em dixwazin yekirêziyê bi rengek tenê em dixwazin wextê dewletê zilhêz wek Amerîka bercewendiyê wê bixwazin got pêl çengê wa bike wa mecbûr bike neçar bike got xwe bidine ber karekî netewî û aştiyana û karekî ku dimnê قوانینە دەبێ قبولکردن دوێ ڕەوشێتەنێدا ممکنە ئەما وەکی دی ئەس بێژم لەش بەرجەوەندیەمەیە گو ئەم بخوازن یەکرێزی دەوێ ڕەوشا پاڕیدا گەلەک سپاس پێ مامۆستا حەسەن ساڵح جێگرێ سکرتێرێ پارتیا یەکیتی یا کورد لە سووریە کۆدرێ ئەسکای بە لەگەڵ من بوو گەلەک سپاس مامۆستا دە ڕۆژەکە وەکە ئیرۆدا ڕێخستنا داعشیە تەرۆری بەکارێ تەرۆرکردنا 5 وڵاتیان سووری سێژوان کوردن و دوژی عەرەبن ڕابوو ژناو وڵاتیان و ڕاستی تەرۆرکردنێ هاتنە دوو کوردن کۆبانێنە و یەک ژێ کوردێ بابێ ڕۆژهەڵاتی حەلەبێ و دوێدن وڵاتیان عەرەبنیە سووری کۆ لە باژارێ ڕەقایە بە شێوەیەکی هۆڤانە هاتنە تەرۆرکردن درۆژەکە وەکە ئێرودا ڕێخستنا داعشیە تەروری بکارێ تەرورکردنا 5 وڵاتیان سووریێ سێ جوان کورد بوون و دوژی عەرەبن ڕابوو ژناو وڵاتیان کو ڕاستی تەرورکردنê hatine دوو کوردên Kobanê û yek jî Kurdê babê yê Rojhilatê Helebê ye herwiha du welatiyên Ereb yên Sûriyê ne Kulbajarê Reqayê bi şêwayekî hovane hatin terorkirin Rêxistina Daişê di sala 2014 de destê xwe danî ser gelek deveran li Sûriye û Iraqê
û hin navçeyên Rojava û Başûrê Kurdistanê jî kontrol kirin. Bi destdanîna wê rexistinê li ser hin deveran li Rojavayê Kurdistanê mîna Kobanê û Girê Spî, gelek welatiyên Rojavayê Kurdistanê wekû dîl ketin di destê Daişê de. Çekdarên rexistina terorîst ya Daişê welatiyên Kurd eşkence dikirin û ta niha jî bi sedan ji welatiyên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê di destê rexistina navborî de hatine şehîd kirin. Çekdarên Daişê vîdyoyek li ser malperên xwe belav kir. Têde terorkirina 5 welatiyên Sûriyê ragihand ku du welatî ji wan xelkê bajarê Kobanê û welatiyekî din ji devera bavê yê Rojavayê Kurdistanê bû. Herwiha du welatiyên din ji Erebên Sûriyê bûn. Ji wan welatiyê bi navê Hecî Elî Îsa û Xelîl İbrahîm Xelîl ku xelkê bajarê Kobanê ne. û Yehya Genco ji bajarê Babê yê Rojhilatê Helebê ye. û her du welatiyên Ereb yên bi navê Şemsîddîn Xelîl ku xelkê gundewarê Minbicê bû û Muweffeq El-Salih ji gundê El-Qaryatên bû belav kir. û di riya wê vîdyoyê re malbatên wan nûçeya şehîdbûna wan bihîstin. Hecî Elî Îsa ji dayîkbûyê sala 1996 e. Di roja 26 maha şeşan ya sala 2014 ketibû di destê rexistina Daişê de. Ku bixwe xelkê gundê Bîrnasir yê gundewarê Başûrê Rojhilatê Kobanê ye û endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bû. Piştî girtina wî ji aliyê Daişê ve çekdarên PYD, bav û birayê wî jî di wê demê de girtin û lêkolîn bi wan re kirin ku Hecî Îsa peywendiyên wî bi Daişê re heye. Çekdarên rexistina Daişê ya terorî Hecî Elî Îsa çend caran di navbera bajarên Bab û Reqayê ve veguhestin ta ku di dawiyê de li bajarê Reqayê li ser destê zarokekî hate kuştin. Yek ji kesên din yên ku terorîstên Daişê ew teror kiribûn û xelkê bajarê Kobanê bi navê Xelîl İbrahîm Xelîl e ku 5 salî bû û xelkê gundê Qaramox yê Rojhilatê Kobanê bû û li bajarê Minbicê karê bazirganiyê dikir. Xelîl İbrahîm Xelîl li gel kurê xwe Kemiran bi tuhmeta PYD hatibûn girtin. Tevî ku ew berê endamê Partiya Azadiya Kurd li Sûriyê bû û karê bazirganiyê li Minbicê dikir. Welatiyê din yê Kurd ku Daişê ew teror kiribû û di vîdyoyê de têde xuyakirin, Yehya Genco xelkê bajarê Babê yê Rojhilatê Helebê ye. û çekdarên rexistina Daişê Yehya girtibûn û bi tenê ji ber ku ew Kurd bû hatibû girtin. û her pêncên navborî li ser destê 5 zarokên ku her yek ji welatekî bû li Reqayê hatin terorkirin. Çekdarên rexistina terorî ya Daişê dîlên Kurd di navbera bajarên dibin kontrola xwe de vediguhestin. û di dema mana wê rexistina terorî gelek ziyan li welatiyên Kurd û Ereb li deverên Rojhilatê Sûriyê û Rojhilatê Helebê û bajarên Kurdî de gihandin wan. û ta niha bi sedan welatî bêçarenivîsin û hêviya malbata wan ku çavên xwe bi dîtina kurên xwe kildin. به هەلکەفتە جەژنە قوربانە پیرۆز ڕێخستنە شنە کوردە ئازاد بێ مەبەستە دڵخۆشکردنا زارۆکان ئاهەنگێک لەدار خست و دێ ئاهەنگێدا هونەرمەند بەها شێخۆ ئامە دەبوو چەند سترانێک پێشکەشکردن و دێ داویە ئاهەنگێ دەژی دیاری بەسەر زارۆکان دەهاتنە دەبەشکردن. ويكي في لو في بتشوف شكو مع خلاف آمن أو جي ويبتن هالبستا اما كريسنا جنا كردي آزاد إيرو بلي أهنج رابونا شبو زاروكا ببناء جشنا قرباني شبرقو جشني ما بغمجيني دبورين وبنظر أوي تبت لسر زاروكا هي برنج كينتشان شبر بيكي مفصل منك يخشي وشهيتي خندلي وادا واش وان واري غمجيني وان دخينين هاد رابونا جشنا زاروكا كيف وشاهي زاروكا مرة حتى الججنات زاروكا ما نما كيف كبد اليوم ما قام كيف وشاهي وان شكل بدياري موسيقى دلوان خوش بكن بقو زاري ما نما كيف دلوان دا بسرح صار قال ما هات عيد وعرفات وكسب المهلات قال ما هات عيد وعرفات وكسب المهلات بەردەفکە فەرمیە چەکدارن یاپاکە ڕاگەهاند و چەکدارن وان دە شەڕێ ئیدلبێدا بەشداریە ناکەن و دە هەمان دەمێدا ئەمەدەکاریان قەسەدێش بۆی شەڕێ ئیدلبێت تێنەکردن و هێزەکە مەزنش بۆی حەلەبێ هاتیێشاندن. Berpirsekî pilebilind di çekdarên yekîneyên parastina gel de beşdarkirina xwe ji bo şerê Idlibê radkir ku di heman deman de amadekariyên Qesedê û daxuyaniyên berpirsên PYD nîşan didin ku ew ji bo şerê Idlibê amade ne. Berdevkê fermiyê çekdarên YPG Nûrî Mehmûd di lêdwaneke televîzyonî de ragihand ku operasyona Idlibê şanûyeke navbera Rûsye û Tirkiyê de û çekdarên wan an ku YPG di şerê Idlibê de beşdar nabin. Mehmûd herwiha got ku Tirkiye û Îran û Rûsye bazirganî li Sûçî li ser gelê Sûriyê kirin
ji ber ku ne ji berjewandiya Tirkiye û Rûsyayê ku aştî li Sûriyê berbelav bibe. Beriya demekê her yek ji Aldar Xelîl û Salih Muslim ragihandibûn ku çekdarên wan wê di şerê Idlibê de bejdar bibin û li gor jêderên xwecihî dabû zanîn ku hêzek mezin ji çekdarên Qesedê ji Cizîrê berê xwe dabûn Helebê. Ew jî têgumankirin ku ji bo şerê Idlibê ne. Derbarê tevlîbûna çekdarên YPG ji bo artişa rejîma Sûriyê, Nûrî Mehmûd eşkere kir ku mijara tevlîbûna wan ji bo artişa rejîmê hîn dem jêra nehatiye. Piştî hevdîtinên dawî yên di navbera rejîma Sûriyê û berpirsên PYD li şama paytexta Sûriyê hata ragihandin ku tu pirsgirêk tune ne eger çekdarên YPG tevlî artişa rejîma Esed bibin. ترکیه ji Rûsya dixwaze ku rejima Sûriyê êrişa xwe li ser Idlibê bi paş bi xewta 10 rojan xwe ragirê. Ji dereke leşkerî ji ajansa Sputnik'a Rûsî re eşkere kir ku Tirkiye ji Rûsya xwestiye ku rejima Sûriyê milîsiyên biyanî bi ser ve ku êrişa xwe li ser Idlibê bi paş bi xinta 14 Êlûna bê. Heman ji derece Sputnik re serberkir ku Tirkiye daxwaza dema 10 rojan kiriye da ku desteya Tehrîr Şam û beriya An-Nusra û çekdarên hevpeymanên wan گروپên xwe ji hev bixin an got çareyeke siyasî bi rejima Sûriyê re bikin. Wezîrê Berevaniya rejima Esed dibêje ku ew ê Idlibê bi hêza çekan yan bêlhevatinê rizgar bikin. Eymad Ali Abdullah Eyûb wezîrê Berevaniya rejima Esed û cêgirê serkirdeyê artêşa Sûriyê de çarşoveya hevdîtinekê de li gel wezîrê Berevaniya Îranê Emîr Hatemî got ku dibe parêzgeha Idlibê were rizgarkirin û ew yek yan bi operasyonên leşkerî bê yan jî bi lehevhatinê bi aliyên berpirs re. Ji alî xwe wezîrê Berevaniya Îranê got ku Amerîka dixwaze li Rojhilatê Çemê Feratê bimîne da ku hebûna xwe li deverê bihêlê. به مەبەستا زێدەکردنا پەیوەندی و هەماهەنگیە لەشکری و دە سەردانێکە فەرمیدا وەزیرە بەڕەوانیە ئێرانê ئەمیر حاتەمی گەشتە شاما پەیتەختە سووریێ. ئەژانسە فارسیە ئێرانی ئیرۆ بەڵاو کرد و دەبێ سەردانێدا تەنها ڕێکەوتنەکە هەماهەنگیە تەکنیکی لەشکری دنەبەرە ڕژێما ئەسەد و ئێرانێدا هاتیە ئەمزەکردن. لە گۆری هەنجێ دەرێن خۆجهی ئەشکەرەکردن حاتمی دیسەردانە خۆ دەوێت گەل بەشار لەسەد سەرۆکێ ڕژێمێ و وەزیرێ دەربە سەرباری دوو بەرپرسێن لەشکریان ڕژێمێرە بجوێ و سەردان وێ دوو ڕۆژان درێژ بکێ. سەرۆکە تورکیا ڕەجەب تەیب ئەردۆغان ڕاگەهاند کو ئەوێ ئاشتی و ئارامیە لە سووریە و عێراقی پێک بینێ و دیار کرد و تێکچوونە ڕەوشە ئابووریە تورکیە نەمەترسیدارە. سەرۆکە تورکیە سۆزدا گۆ ئاشتی و ئەولەهیە لە دەڤەرێ بگشتی بدەست بخە و تەکەزیل سەر ژناڤبرنا ڕێخستنên terorî jî kir. سەرۆکە تورکیە ڕەجەب تەیب ئەردۆغان du gotareke xwe de diyar kir got ew ê ewlehiyê li deverên nedibin kontrola xwe de li Iraq û Sûriyê bi dest bixe û behsa jinavbirina terorîstan ji Sûriya û Iraqê jî kir. Erdogan di berdewamiya gotina xwe de balkişan ser wê yekê got hemî deverên got ewlehî û aştî tê de parastiye li Sûriyê dibin kontrola Tirkiyê de ye û em ê vê aramî û aştiyê li deverên din li Sûriyê jî belav bikin. Derbarê têkçûna rewşa abûriya Tirkiye Erdogan eşkere kir got gelek xelk dibêjin got kêşet navbera Erdogan û PKK de ye lê bi rastî babet girêdayî Tirkiye bigiştiye û te kes kir got bila xelk baş bizanin got rûxandina bendava Anadolê têwate got Rojhilata Navîn û Efrîqiya û Balkan û Qoqaz hemî namînin. Tirkiye deverên pir li Bakurê Sûriye kontrol kiriye. Mîna Cerabils û Bab û Raî û Efrîna Kurdistana Sûriye jî piştî êrişên wê yên dawî dibin navê Mertala Feratê û Çiqla Zeytûnê. Tirkiye herdem û demekê û dibin moleta êrişên li ser çekdarên PKK êrişên bejayî û asmanî li ser Şingal û hindek bajarên din li Herêma Kurdistanê bikartîne. Axaftinên Erdogan tên di demekê de got herdem û demekê û dibin moleta şerê PYD û PKK behsa wê yekê dike got ew ê bajarên din yên Kurdistana Sûriye kontrol bikin. Mîna bajarê Efrîn. Navenda pêşwaziya penaberan li Sûriyê ragihand ku di 24 dimijmêrên borî de derdora 200 penaberê Sûrî ji Libnanê vegeriyane Sûriyê. Di daxuyaniyekê de navenda naborî diyar kir ku 200 penaber di navan de 61 jin û 103 zarok jî hene ji Libnanê vegeriyane Sûriyê biriya dergehê cidî de tiyabûs.
نەبەندا پێشوازیە پەنابەران ژالی رووسیا دەهێژدەی هەیڤ بوریدا دە چارچۆبەیە دەستپێشخەریە وێژ بۆی بەگەڕا پەنابەرێن سووریش بۆی وڵاتێ خوا هاتە بەکردن. نەتەوێن یەکگرتی ڕاگەاند و هەژمارە پەنابەرێن سووریە لە تورکیا گەشتیە 3 ملیۆن و نیڤان و دەناڤواندا بێتەنە 212,000 پەنابەر لە کەمپان دژین. نەتەوەن یەکگرتی ڕاگەهاندە گۆڕێژەیە پەنابەرên سووریە گەشتە 20 ji sadî ji پەنابەرên cîhanê bigiştî û diyar kir ku welatê Tirkiye bêhtir jî 3 milyon û nîv penaberî li xwe digire. Peymangeha Washington ya taybet bi rojhilata navîn û li gorî amarên Komîsyona Penaberan ya bi ser netewên yekgirtî ve raportek belav kir. Têde diyarkiriye ku Tirkiye derdora 63.4 ji sadî ji penaberên Sûriye bigiştî li xwe digire. Her li gorî raporta navborî ku penaberên Sûrî hejmara giştî ya welatiyên Tirkiye di sala 2017 de bi rêjeya 4.2 bilindtir kiriye ku niha hejmara xelkên Tirkiye nêzîkî 82 milyonî bûye. Her wiha raportê balkişan serweyekê ku milyonek û 926,000 û 987 penaberî regeza wan nêrin û 1 milyon û 627,000 û 85 penaberî regeza wan mêne û di navan her dûkan de 1 milyon penaber hene ku temenê wan kêmî 10 salî ne. Netewên yekgirtî her wiha eşkere kir ku derdora 2 milyon û 800,000 penaberî li 12 parêzgehên Tirkiye dijîn ku bi tenê 212,816 penaber di nava kampên wan de ne. Ku li gorî amaran nîv milyon penaberên Sûrî li parêzgeha Istanbul bi tenê dimînin ku rêjeya wan gehiştiye 3.6 ji sadî ji neşteciyên parêzgehê di sala 2017 de. Li beramberî wê 8 parêzgehên din yên Tirkiye hene ku derdora 57 ji sadî ji penaberên Sûriye li xwe digirin ku piraniya wan penaberan li parêzgehên Sanlêorfa, Hatay, Gaziantep, Mêrsîn her wiha parêzgeha Kilis ku rêjeya penaberên Sûrî li wê parêzgehê gihiştiye 49 ji neşteciyên parêzgehê bigiştî. تۆرە سووریا مافی مرۆڤان راپۆرتێک بەڵاو کردو تێدا دەبێژێ ڕژێمە سووریەدان پێدانێ بێکوشتنە 836 ژێ وڵاتیان سووریên وەندای دکێ. Rejîma Esed dan pêdanê bi kuştina hejmarek mezin ji welatiyên Sûriyê yên ku hatibûn bin çavkirin kir. Tora Sûriyeya mafê mirovan raportek belav kir ku têde ragihand ku 836 welatiyên Sûriye li serdestê rejîma Esed hatine terorkirin û rejîm bi hezaran welatiyên Sûriyê girtine û çarenivîsa wan nediyar e. Tora Sûriyeya mafê mirovan di gulana sala 2018 de ragihand bû ku jiyan ji dezdana 836 welatî nehatin belav kirin û tirmê wan radestî malbatên wan nekirin û di raportê de hatibû bilgekirin ku 7 zarok û jinek di nav wan de hebûn. Di raportê de hatiye hejmara rewşên bilgekirî li parêzgehên Sûrî û hejmara ku li parêzgeha gundewarê Şamê hatibû tomarkirin 190 rewşin, 146 li parêzgeha Himsê, 141 li parêzgeha Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê, 171 li parêzgeha Hemayê, 92 li Şama paytext, 78 rewş li parêzgeha Derعayê, 29 li parêzgeha Idlibê, 23 rewş li parêzgeha Ladiqiyê, 8 rewş li parêzgeha Helebê, 6 li parêzgeha Dêra Zorê û 3 rewş li parêzgeha Swêdayê hebûn. Tora Sûriya mafê mirovan tekez kir ku ev kiryarên rejîma Esed li yasayê navdewletî bi tawan binav dikin. Herwiha di sala 2011 de û 2012 de piraniya sivîlan di zîndana Sayidnaya ya leşkerî de bûn. Her li gor raportê ku di nav 836 rewşên hatibûn encamdan, 22 xwepêşandanên şoreşa Sûriyê, 10 ji wan xwendevanên zankoyan û 2 endezyar û 3 lîstikvanên topepiyê û 4 mamoste jiyana xwe jê dezane. Emmanuel Macron serokê Fransa hoşdarî da seroka rejema Sûriyê got eger çekên kîmyawî li Sûriyê werne bikaranîn wî demî balafirên şeriyên Fransa ve bengih û bargehên rejema Esed bombebaran bikin. Serokê Fransa gef li rejîma Esed kir û got ku karê herî serekeya civaka navdewletî derbarî Sûriya vegera penaberên Sûriye ji bo zêdên xwe.
Di civînekî de li gel balyozên Fransa, Emmanuel Macron serokê Fransa gotarek pêşkêş kir û got ku Fransa daxwaza dûrxistina Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê ji desthilatê nekiriye. Belgo Fransa daxwaz dike ku çareseriyeke siyasî ji bo krîza Sûriyê were dîtin û eger Beşar el Esed di desthilatê de berdewam be, şaşîtiyek mezin e. Her wiha Macron hoşyarî da serokê rejîma Sûriyê û got eger çekên kîmawî li Sûriyê werne bikaranîn, wî demî balafirên şer yên Fransa wê bingeh û baregehên rejîma Esed bombebaran bikin. û Macron amaje bi êrişa hevbeşa Emerîkî, Brîtanî, Frensî ya di meha Nîsana borî de li ser bingehên rejîma Esed hate danîn da û got ku Fransa wê di bombebarankirina bingehên rejîma Esed de berdewam be eger çekên kîmawî werin bikaranîn. Her wiha Macron got ku baweriya welatên Yekîtiya Ewropa bi Amerîka nemaye. Ji bo parastina ewlehiyê û derbarê Idlibê serokê Fransayê got eger rejîma Esed êrişê Idlibê bike kereseteka mezina mirovî wê were rûdan. Emmanuel Macron di berdewamiya gotara xwe de eşkere kir ku Rûsya û Tirkiye wê fişarê bixine li ser rejîma Esed da ku êrişê Idlibê neke û bi vê çendê rêgirî li kereseta mirovî wê were kirin. Macron got jî ku nabe tu welatek biryara çarenivîsa pêşaroja Sûriyê bide û bi tenê ji mafê gelên Sûriyeyê ku biryarê li ser dengê desthilatdariya Sûriyê ya pêşerojê bide û ronahî xiste ser erkê civaka navdewletî derbarî Sûriyê û got ku pêwîst e civaka navdewletî di dema niha de derfetê ji bo vegera penaberên Sûriyê birixsîne. هەژمارێک جوانên پارێزگا حەمایە لە دەرگەهێ ئەبوو زهور ژە لێ ڕژێما ئەسەد بە هاتنە ڕەباندن. ده ڕۆژە شەمیە هەنجێ دەرێن خواجهی ji بەژارێ حەمایە دەنەخویاکردن ku حەف جوانên بەژارۆکê عەقرەب yê bi ser parêzgeha Hemayê ve dema ku ji parêzgeha Idlibê vedgeriyana bajarokên xwe li ser rêbenda Ebû Zuhur ji aliyê çekdarên rejîma Esed ve hatine girtin û tenha çarenivîsa wan ne diyar e. Beriya niha jî polîsên leşkerî yên Rûsî ragihandin ku di heftiya borî de rêbenda Ebû Zuhur di navbera rejîma Sûriye û opozisyona Sûriye ve li Rojhilatê Gundewarê Idlibê hatiye vekirin. یاریزان کورد محمود داود الیکاریا یانا خویا بروسیا دورتموند کرد سرکفتنا وی لسریانه لایپزیگ ده گرا یکیا بوندسلیگا آلمانی ده محمود داود گل یک ثانیه دخلا 21 جلیستکا کو به 4 گلان برانبری یک جبوی دورتموند بداوی هاتومار بکی یاریزان محمود داود خلق بشار حموده کردستان سوریه و اوا سالا دویه تبلیانه بروسیا دورتموند آلمانی بویا. ناوی کانیه و دنگوی تیر زلالی جکانین دیر که حمکو بخواریه کوچه تمنه 6 سالی و فریست ترانان بویا اوجی جبرکو دنا مالباته که هنری دا خودی بویا جبرکو برای نوی سازوانن می بهتر کانی دوی فیچره ده بناسن. ناوی کانیه و دنگوی تیر زلالی جکانی که اندیر که حمکو و خواریه کو مینا کانی که دنگوی جی دهرکه او جی تمنه 5 سالی و کو فریستران بویه جبر کو دناف مالباته که هنری ده خودی بویه جبر کو براینوی سازوانن هیچ دمک نبویه کو کانی تیدستران نگوتنه تنه او دما کو خوندناوی هبو کوکانی هر دم دناف جواتین دوستو حوالا و خزمو خودیان ده ستراند گوتن لی تو کسی دیش بلیوان بوی دنگ خوش نبیست بو تا سالا 2016 کیمش خوار دید گورک چاوی ورش و بلک خبردانم دلی من مجی حس کری گلک های گوری
Di sala 2015 de Kanî Elî Qemer berê xwe da welatê Ewropa û li Parîsa paytexta welatê Frensayê bi cih bû ta xwendina xwe berdewam bike û ji bo dabînkirina jiyana xwe li rîstorantekê li wî welatî dest bi kar kir lê ne wekû hunermend. Kanî dibêje ku pêş ku berê xwe bide welatê Frensayê wî gelek ziyan bi dengê xwe ve anîn bi kêşana nêrgele û cigareyan lê piştre wî çareseriya wan tawanan derheqî dengê xwe kir ta dengê wî vegeriya wî astê xweşiyê berê. Di heyva şeşan ji sala 2016 ve Kanî stranên xwe biriya bernameya Smol ya tora internetê tomar bike û li ser rûpelên xwe yên taybet yên sosyal medyayê belav kirin. Ew jî ji ber ku ew nizane tu amêrên mûzîkê bikarbîne û ew bername derfetek bû ji bo ku stranên xwe bi mûzîk belav bike. Kanî yek ji sedan ciwanên Kurd de yên xwedî behremendiyeke mezin lê tu derfet di dest wan de nîne ku wan beherhemên xwe bigihînin temaşevanan û tenê sosyal medya li pêş wan e. Ji ber ku taneha tu dezgehek nîne van behremendan li xwe bigire û destê wan bigire û wan bigihîne pireka aram. û ji ber wê yekê ew neçarin çaveriya şansekî bin û yan wê derfetekê bidestxînin û navûbang bibin yan jî wê ew behremendiya wan bi wan re pîr bibe û binçav bimîne. Şêrîn Kîlo Ark. berê bi dawî hatinê dubare ser nûça. Di rojeka weke îro derêxistina Daişiya terorî bekarê terorkirina 5 welatiyên Sûrî 3 ji wan Kurdin û 2 jî Erebin rabû. Welatiyên gundiyê Satiya li navçeya Mabataya Efrînê be xwenîşandanekê li dijî grûpên çekdar rabûn û şer û pevçûn jî di navbera grûpên çekdar de li Şiyer û de. Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriye daxuyan yek derbarê talankirina ofîsa wan ji aliyê çekdarên PDV belav kir. Türkiye daxwaz ji Rûsiyê kir ku rejêma Esed êrîşa xwe li ser Idlibê ji bo dema 10 rojan paş ve bixe. Her şad û baxtewr bin.